Nevne cara kemîne got bûyerên vî rengî tên qewmandin taybet li mantıqa Til Temirê Ên Îsa her û her qezîfe ji milê Cêşil Wetanî êk tê Artêşa Wetanî a tên naskirin tên bi alî gundê derdora Til Temir de. Yani bi dehan sivîl her demekê tên dibin qurbaniyê van êrîşan yê talî jî 24 Mehê de 6 zarok ji malbatekê bûn qurbaniyê van êrîşan. Sê ji wan jî jiyana xwe ji dest dan, yê dîtir jî hîn tedawî dikin di nexweşxanê de. Ev bi rengê sûcê şer lê tê nêrîn dema tu kesê sivîl di malê xwe de hedef digire, ev wek sûcekî şer lê tê nêrîn li gor zagonê navnetewî yê mirovahî. û ev bûyerana her û her zêde dibin. Hîn ji 2019 heyan ji dema dagirkirina girê spî û serêkaniyê de hîn nehatine rawestandin. Wek me got bi dehan sivîl bûne qurbanî. Ji bo wê jî istiqrarek di mantıqê de peyda nabe. Niha jî nêzî mûsimê ê çandiniyê ye. Millet nikar rehetî karê xwe bike an erdê xwe zîraeta xwe tam bicîbîne ji ber qezîfeyek tên bûyî alî de û ji ber qezîfeyek manid nav erda de û hîn jî nehatine teqandin wek muxelefatê herb jêr tê gotin. Ji ber wê jî tirs pir di mantıqê de heye, mantıqa istiqrar tê de heya niha peyda nebûye. Sivîl her û her em dibînin ji mantıqê derdikevin û vedigerin. Dema dibe êrîş koçber dibin, dema sekine vedigerin. Lê ew vegera wan jî ne bi ewlehî ye. Her û her tên hedefgirtin û qurbanî ji wan jî tên dayîn, bi taybet jin û zarok. Ji bo wê jî banga me ji bo komelên mafên mirovayê navnetewî got dengê xwe bilind bikin ji bo rawestandina van şeran û istiqrarek di mantıqê de çê bibe ji bo milletê sivîl karibe jiyanek bi aramî derbas ke. Ji xwe kesek ji wir bi darê zorê derketinê hîn jî di cihê gundê derdorê de an di kampa de cihê xwe digirin. Lê jiyanek pir zehmet derbas dikin û her û her dixwazin bi dawiya vê dagirkirinê bibe û vegerin cihê warê xwe.